12 nîvro bi dema Qamişlo ji navenda Radyo One FM bultenek nûçe ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Rejîma Sûriyê operasyona artêşa Tirkiyê li dijî DAIŞ'ê bi şanogeriya Erdogan bi nav dike. Li Îranê rêjeya kuştina piştî berên Kurd li deverên sînorî zêde bûye. Mesrûr Barzanî niha me derfeta pêkanîna referandûmê heye. Û li Hindistanê ji ber lehiyê 156 kesî jiyana xwe ji dest dan. Dem baş. Encûmena Leşkerî ya Cerablûsê daxuyaniyek belav kir û ragihand ji ber parastina jiyana sivîlan ew ji gundên başûrê Cerablûsê vedikişin. Di 24 Tebaxê de 380 leşkerên Tirk li gel 60 tank û bi dehan çekên din ên giran derbasî nav axa Sûriyê bûn û dest bi operasyona Mertala Feratê kirin û êrîş birin ser baregehên her du encûmenên leşkerî yên Cerablûsê û Minbicê. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan tekez kir ku di êrîşa firoke û tankên artêşa Tirkiyê li ser du gundên di dest Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê de 41 sivîlan jiyana xwe ji dest dane. Her wiha cîgirê rawêjkarê Esayîşa Netewî ya Amerîkayê Ben Rhodes ragihand, Yekîneyên Kurd ber bi rojhilatê Çemê Feratê vedigere û Amerîkayê li gel yekîneyan û Tirkiyê di pêwendiyê de ye bo bidawîanîna wê milmilaniya li başûrê Cerablûsê çêbûye. Ashton Carter jî Wezîrê Berevaniya Amerîkayê di kongreyeke rojnamevanî tekez kir ku Amerîka naxwaze Tirkiye û hêzên Kurdî hevrûşî hevdû bibin. Ji aliyê xwe ve Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di peyamekê de ji bo sîhê Tebaxê behsa çarenivîsa operasyona Mertala Feratê kir. Erdogan diyar kir ku dê leşkerên wan di demeke nêzîk de ji nav axa Sûriyê venekişin û wiha berdewam kir, Heta ku gefên daiş, pkk û PYDê hebin, operasyon wê dewam bikin. Rejîma Sûriyê operasyona artêşa Tirkiyê li dijî DAIŞ'ê bi şanogeriya Erdogan bi nav kir û ragihand ku mebest jê kirina komkujiyan e. Wezareta Derve ya Sûriyê li gel operasyona artêşa Tirkiyê ya bi navê Mertala Feratê nameyek arasteyî Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Ban Ki-moon kir. Wezareta Sûrî di nameya xwe de eşkere dike ku artêşa Tirkiyê axa Sûriyê dagîr kiriye, hêzên wan jî tawanên li dijî mirovahiyê kirin. Wezareta Derve ya Sûrî diyar kir jî ku li gundên Amarna û Cibilkûsa ji encama êrîşa firoke û tankên artêşa Tirkiyê 35 kes sivîl ji wan 20 li Cib el-Kûsa û 15 li Amarna jiyana xwe ji dest dane. Her wiha Wezareta Sûrî bi bîr tîne ku ew operasyona Mertala Feratê şanogeriyeke ji aliyê rejîma Tirkiyê ve ku derbasî Cerablûsê bû û bêyî teqandina yek guleyê li dijî DAIŞ'ê. Her wiha di nameyê di nameyê daxwaz ji Neteweyên Yekbûyî hatiye kirin ku guvaşê bixin li ser Tirkiyê ji bo leşgerên xwe ji nava Sûriyê bikişîne û êdî nema piştgiriya grûpên opozisyonê bike. Nûnerên Kurd di Parlemana Îranê de hoşdar didin ji zêdebûna rêjeya kuştina piştî piştî berên Kurd li deverên sînorî yên Rojhilata Kurdistanê. Resûl Xizrî nûnerê Pîranşar û Seredeşta Rojhilata Kurdistanê di Parlemana Îranê de dibêje rêjeya kuştina piştî berên Kurd ji aliyê hêzên asayîşa Îranê ve zêde bûye û egera wê yekê jî vegeran bo daxistina sînor di pênc salên borî de. Ev nûnerê Kurd di Parlemana Îranê de rexne li siyasetên dewletê girt û got, bi biyanûya kontrolkirina keristeyên qaçax li sînoran piştî berên Kurd dikujin, di demekê de 99.5 ji sedî qaçaxiya keristeyan li deverên avî tên encamdan. Nûnerê bajarê Xoy li Parlamentoya Îranê Seîd Teqî Kebîrî ji malpera fermî ya parlamentoyê re gotiye, li şûna ku ji akanciyên deverên sînorî re kar bibînin û ji wan re hesankariya bikin, diçin hesp û dewarên wan dikujin û tiştên wan jî zift dikin. Ev karekî xelat e. Li gor amarên rêxistî ya mafên mirov, salane hejmareke mezin ji piştî berên Kurd li deverên sînorî yên Rojhilata Kurdistanê bi teqe rasterastî hêzên asayişên Îranê tên kuştin û birîndarkirin. Şêwirmendê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê Mesrûr Berzanî ragihand, niha derfeta lidarxistina referandûmê heye. Şêwirmendê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê Mesrûr Berzanî bi parlamentarê Brîtanî Nedîm Zehawî re civiya. Derbarê civînê de Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê daxuyaniyek nivîskî weşand. Li gorî daxuyaniyê, dê civînê de Mesrûr Berzanî behsa encamdana referandûma serxwebûna Başûrê Kurdistanê kir û ragihand, Niha me derfeta pêkanîna referandûmê heye. Her wiha Berzanî û Nedîm Zehawî di vê hevdîtinê de gotûbêj li ser pêwendiyên du alî yên navbera Kurdistan û Brîtanya, pêşhatên leşgerî û siyasî yên deverên bi giştî û pêşhatên siyasî yên herî dawî li Iraqê kirin. Di daxuyaniyê de tê gotin ku Berzanî û Zehawî behsa operasyona kontrolkirina Mûsilê û wan dever û navçeyan jî hat kirin ku hêj di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê de ne. Mesrûr Berzanî têkilîdarê operasyona girtina Mûsilê de tekezî li ser giringiya rêkeftineke siyasî bo rêvebirina bajêr piştî derxistina DAIŞ'ê ji vî bajarî kir. Bi sedema dirustbûna lehiyê li wîlayeta Beyharî li welatê Hindistanê 156 kesî jiyana xwe ji dest dan û nêzîkî yek milyon û 500 hezar kes aware bûn. Li gorî raporteke Navenda Rûbirûbûna Karesetên Siruştî ya welatê Hindistanê, lehî li wîlayeta Beyharî li rojhilatê Hindistanê 156 kes jî bûn qurbanî, di heman demê de bêtir ji heşt milyon hektarên zeviyên keştûkalî bin av bûn û bi dehan rêyên sereke û pirerêyên sereke ên wî welatî têk çûne. Grûpa Hawarhatinê nêzîkî 556 hezar kes ji deverên metirsîdar veguhestin bo navçeyên aram û 303 hezar kes jî dê ji bo 600 kampîn veguhêzin. Li bajarê Dirbêsiyê xwepêşandanek hat lidarxistin ji bo şermezarkirina derbasbûna artêşa Tirk di nav axa Sûriyê de. Nûçegihanê One FM li Dirbêsiyê Elî Xelo li ser vê xwepêşandanê ev rapor ji me re amade kiriye. Em bi hev re bi yek dengî bêjin bela dengê me. Pêşindanek li bajarê Dirbêsiyê hat darxistin û ev pêşindan ji aliyê mala gel hat rêxistin û di vê pêşindanê de derbasbûna hêza Tirk li Cerablos şermezar dikin û pêşgirtiya çervanên YPK'ê û YPC'ê dikin û endamên mala gel li pêşindanê ji Radyo One FM re axifî û dibêje. Îro gelê Dirbêsiyê û gelê Til Temir û gelê Zirganê niha em kom dibin ji bo şermezarkirina ew komkujiya hat çêkirin li herêma Şehbayê li gundê Bir El Kusa em îro li hev kom dibin em wê komkujiyê şermezar dikin ji ber ev kom ev komkujî pêk hat ev serkeftinê hatin çêkirin bi destên gelên herêmê li xweşiya dijminê mirovahiyê nehat. Ji ber wê îtîfaqiyekî bi dizî hatibû çêkirin lê piştî şikirandina wan îtîfaqiyata ew rû da ew ew îtîfaqatana hatin keşifkirin û hatin îlankirin ew jî derbaskirina dewleta Tirkiyê li axa Sûrî û bêg li dewletên navnetewî li gelên herêmê li cîhanê bipirse em wê bêdengiya navnetewî jî em wê bêdengiyê jî em wê şermezar dikin we gelên azadîxwaz em wê komkujiya a li Bi'rulkusa çêbûye em wê komkujiyê jî şermezar û nelet dikin. Xelkên li pêşindanê amade bûn ew jî nerîna xwe dan. Em serê Trabzon em Erdogan serbeza dikin û em dawa em qebûl nakin ser miletê xwe ew bê têkeve erdê me Sûrî em ê wî serbeza bikin û em li dû serokê xwe ne û em dû şe'ba xwe ne. Belê em jî wek hem pêhatî wek hem Rojava. û ê bajarê Dirbêsiyê bi rastî îro meşekê ji xwe em dimeşin ji bo ku dagirkirina dewleta Tirk dagir ew wek dê çetê wê kirêçiyê wê ê ku hêrîşî ser Rojava dikin ji xwe hêrîşî ser herêma wek dibêje Cerablosê û Minbicê û li wê dera. Gelek komkujî derheqê gelê me yê sivîl de çêbûne. Em wê hêrîşa a Tirka ew ku hêrîş li ser gelê me kirine gelek însanê welatparêz ê sivîl şehîd ketine jiyana xwe cez dane. Em wan hêrîşê Tirka û hevalbendê wan bi rastî em şermezar dikin. Ji bo wan hêrîşê wan ev dagirkeriya a dewleta Tirk ku derbasî xaka Rojava de bi bê heq û bê maf bi rastî ne cîkî şer'î ne qanûnî ye. Ku dewletek karib derbasî dewleteka di bi xakek di biv dagirker bike. Ji xwe em jî wek gelê Rojavanî em vê qet qebûl nakin. Ku kî bijî Tirk bo xeyrî Tirka jî bi derbasî nava xaka Rojava Bakuriyê Sûriye xaka Sûriye bive em wek gelê Kurd qebûl nakin. Ev pêşindan bi du saet û nîva hat derbaskirin û xelkên Zirganê û Til Temir di vê pêşindanê amade bûn û dengê xwe tevlî dengê miletê bajarê Dirbêsiyê kirin. Ji bo Radyo One FM Elî Xelo ji navenda bajarê Dirbêsiyê. Navenda Çand û Huner li bajarê Serêkaniyê xolên muzîkê ji zarok û mezinan re vedike û wan fêrî note û jenîna muzîkê dike. Nûçegehana One FM li Serêkaniyê Aryana Mihemed Elî li ser vê yekê ev rapor ji me re amade kiriye. Ji bo fêrkirina kesên dixwazin fêrî muzîkê bibin lê çand û huner xolê muzîkê vedikin û wan fêrî nota û jenîna amûrên muzîkê dikin. Di heftiyê de sê roj in, di do ji bo zarokan û rojek ji bo mezinan. Kawa Kalê kesê pispor di vî warî de ji me re behsa van xûlanan kir. Em perwerdeyê didin zaroka, perwerdeyê muzîkê ji xwe alet alet jî hene. Ji xwe aletê ez lê dixînim jî tembûr e, baxleme ye, dîwan saz e, piyano ye, hemû nezeriyatên meselen meqamat in, harmonî ye û xwendina noteyê ye û ritm jî em dikarin bidin. Wekî din jî solfêj e. Aletek nefxî heyî ez lê dixînim gelekî jî. Aletê navê wê alet dudûk û yan jî qirnat e. Ji xwe em jî yanî me dest pê kiriye zarokê me jî hene yanî ana ne kêmî dehekin ana hene jî ê mezin jî hene heft heştekin ewana ê mezin tembûrê wan giş hene û ê biçûk jî heta ji xwe re aleta peyda bikin. Cudayî anha ke nezerî em gişî dikin yek û emelî jî em celseyê yekê bikin rûdine. Yanî her yek nîv saetekê çel deqî 45 deqî em dersî wî yek yek didim wan. Ê anha zarok ez ana nezeriyat gelek didim wan. Yani nezeriyat heya notê ji xwe hevdû vekin notza bi notê bixwînin. Piştre ez ê kê aletê wan tune ez solfêj bidim wan. Solfêja deng ji bo ji bî me enu solfêj piyano cem li vê derê heyî li çand û nêr heyî ez ê dengê wan vekim yani çawa bistirên çawa dengê xwe derxînin. Meqamata çawa ji hevdû bînin cuda bikin ew tişana gişî em ê ser solfêj de heyî. Bîma enu solfêj alet jê re ne lazim e. Yani aleta wî deng e. Ev xolanan bê beramber e, lê di mehê de şagirt hezar lîreyê Sûrî dide ji bo çapkirina nota û pirtûkan. Wek wan FM em li xola zarokan amade bûn û me nerîna wan girt li ser van dewranan. Arî Îbrahîm Xelîl. Ez hatime fêrî muzîkê bibim û ez jî berê ewa tembûrê da min. Mewhiba min jî ez tembûrê xînim him fêrî jî strana bêj bikim. Gelekî kêfa min tembûrê bir tê û bêtirî jî piyano tê. Ez fêrî strana dibim û ez tembûrê dibim. Dirûsê em dibin hinek hene sab in û hinek jî adî ne sehl in. Mamostê me pir baş e. Mamoste Kawa mamostê me yî tembûrê yî û mamoste Sumeyê jî ê me yî strana yî. Ez dixwazim ji wan bêm saet xweş û ku ne ew ne ewa nabin ez nagim vê merhelê. Ez dixwazim yanî ez bibim sazbend. Lê inu bavê min sazbendî hez dike û strana pir hez dike û ez jî pir strana hez dikim û tembûrê jî ez pir hez dikim. Mewhûba min ez biçûk bûm, mewhûba min inu ez ew ê tembûrê xînim û ez bistirêm. Lava. Emrê min deh sal e. Bêtir me tembûr bir, me muzîk bir, me dersê muzîkê bir. Lê inu gelekî xweş û eyleta me giştikî ji strana hez dikin û zarokê me giştikî strana hez dikin ji bo rê ez dixwazim bihim stran. Ez dixwazim bibim mamosteyê ser çend huner. Çand û huner ew ê berdewam be bi vekirina van xûlanan ji bo belavkirina çanda muzîkê. Aryana Mihemed Elî, One FM, Serêkanî. Guhdarên Radyo Wan FM agahiyên dawî derbarê nirxên perên cîhanî beramber lîra Sûrî, hevkara min Nêrmîn Silêman ji we re pêşkêş dike. Dem baş Nêrmîn? Dem baş Aras. Dolar firotin 555, kirrîn 545 lîra Sûrî. Euro firotin 615, kirrîn 600 lîra Sûrî. Lîra Tirkî firotin 180, kirrîn 170 lîra Sûrî. Grama zêr eyar 21, 21 hezar lîra Sûrî. Ev bûn agahiyê dawî di warê nirxê pereyê cîhanê de hemberî lîra Sûrî, em vegerin ba hevkarê min Aras. Guhdarê Radyo Wan FM bi vê yekê em giyan dawiya bultena xwe ya vê demjimêrê dubare ser nûçe. Rejîma Sûriyê operasyona artêşa Tirkiyê li dijî DAIŞ'ê bi şanogeriya Erdogan bi nav dike. Li Îranê rêjeya kuştina piştîberên Kurd li deverên sînorî zêde bûye. Mesrûr Barzanî niha me derfeta pêkanîna referandûmê heye. Li Hindistanê ji ber lehiyê 156 kesî jiyana xwe ji dest dan. Nûçe ji Radyo Wan FM bi dengê min Aras Cangîr ji we re hatin pêşkêşkirin. Spas ji bo guhdariya we. Bimînin di xêr û xweşiyê de.